Gudarên hêja guh bidine maqala me ye bi ser nivîsara zimanê qels tune ye, Kurdê qels heye. Kesê ku bi zimanekî din zimanê xwe înkar bike, nasnameya xwe heta xeyalşikestinên xwe jî diguhêre. Ew qehremanekî derewîn e, dev ji bîranînên xwe heta dereceyekê dev ji xwe berdide. Qenaetên şaş û helwestên ku xwe dispêrên wan qenaetan jî ji bo biserketina asîmîlasyonê xizmeta peydakirina şertên destdayî kiriye. Loma divê mirov bi îsrar li ser vê mijarê raweste û ji bo ronîkirina civakê hewldanên pirhêl nîşan bide. Lewra hîn mirovên ku rastiya ji dervayî xwe bi hemû pîvanên wê nikarin bibînin, ji xwe re hem kiriye edet hem jî taybetmendî ku di pencereyên xwe yên biçûk re di taqenên xwe re berê xwe bidin cîhanê. Gava kurdiya wan têrê nake, ew vê yekê bi têrnekirina kurdî ve girê didin. Ev taybetmendî li ba van kesan dibe sedema şaştêgihîştinekê. Ji ber vê şaştêgihîştinê ye ew wiha bawer dikin ku kurdî bi zanebûna wan ve bi sînor kiriye. Ji wan heye ku sedema qelsbûna kurdiya wan qelsbûna zimanê kurdî bixwe ye. Mirovên wiha îdia dikin û dibêjin ji ber ku kurdî zimanekî qels e, ew jî ji bo derbirîna hizrên xwe mecbûr dimînin ku zimanekî din tercîh bikin. Ango di dereqa kurdî de him qenaetên şaş hene û him jî pêşhikim. Profesor Alvar Eldegredê ku li Ensîklopediya Neteweyî de endamê Desteya Zanistî ye jî nivîsiye vî cureyî. Xweziya zimanê mirovî de wiha dibêje, Strukturên zimanên hemû mirovên ku vê gavê zindî ne, bi awayekî giştî dişibin hevdu. Tevî ku nişteciyên Awustralyayê bi îhtîmal bi 10,000 salan ji hemcinsê xwe cuda mane jî, di navbera zimanê wan û zimanên cîhanî din de tu ferqeke girîng tune ye. Di hemû zimanên xwezayî de ji dervayê struktura her zimanî ya xweser, taybetmendinên hevbeş hene ku di zimannasiyê de ji wan re dibêjin taybetmendiyên giştî an taybetmendiyên unîversal. Helbet girîng e bê diyarkirin ku minaqeşeyên li ser taybetmendiyên giştî yên ji bo hemû zimanan derbas dibin, hê jî rojeva zimannasan mijûl dikin û hîn zimannas hene ku bi awayekî pir germ li vê pirsê nanherin. Tevî wan têbîniyan jî ez dixwazim behsa hîn taybetmendiyan qet nebe yên herî sereke bikim ku ji bo hemû zimanan derbas dibin. Hê di salan 1800 î de dihat gotin, zimanê mirovî xwediyê sîstemeke wiha bû ku bi elementên hejmara wan pir bi sînorkirî îmkana bikaranîneke bêsînor pêşkêş dikir û ev wek taybetmendiya giştî dihat nirxandin. Di dema me de ev mijar pir zelal bûye. Ji bo berlêgirtina vê şaşiyê, André Martinetti di zimannasiya giştî ya fonksiyonal de li jêra binsernivîsa her ziman xwediyê artîkulasyoneke xwe ya xweser e hizrên xwe wiha dinivîse, Ya rastî hemû ziman pêk tîne lê hemû jî li gor analîzkirina zanyarên tecrûbeyên bikaranînêrên xwe û awayên bikaranîna îmkanên ku organên axaftinê pêşkêş dikin ji hevdu vediqetin. Bi gotineke din, her ziman derbirînan nîşakeran jî li gor xwe artîkule dike. Heger destûr hebe, ez dixwazim ji bo xwendevanên ku ji têgiheyên zimannasiyê dûr in jî bi awayekî din formûle bikim. Di hemû zimanan de deng hene ku hejmara wan pir bi sînor kiriye. Mirov dikare bi saya van dengên ku bi serê xwe tu maneya wek tune ye, bi sed hezaran peyvên manedar û bi wan peyvan jî hevokên bê hejmar çêbikin. Ev ne taybetmendiyeke zimanekî ya xweser e, taybetmendiyeke hemû zimanan ya hevbeş e. Helbet ev taybetmendiya giştî li ba kurdî jî heye û zimanê me jî wek her zimanekî din xwediyê wê taybetmendiyê ye ku ji van elementên ku. Hejmara wan bisînorkirî ye û bi serê xwe tu maneya wan tune ye, hevokên bê hejmar çêbike. Guhdarên hêja, we miqala bi sernivîsara Zimanê qels tune ye, Kurdê qels heye bihîst. Peyhatina wê hûn ê nava xeberdanên me ye mayîn de bibhên. Ew raberî guderiya we kir, dîtalêker e. Dewre her û halê min waye, wê kirasê canê min ebaye.